Guhdarên hêja silav û rêz. Di xelekek nû ji peyvên ristî em ê helbestek ji helbestên helbestvanê Kurd Xoşman Qado ji we re bixwînin. Bêhna tirsê. Li xwe bipêçe bêhna tirsê û serê xewnên xwe bi sîka tilîkan binixumîne. Wêneyê matmayî ya xwe ji bîr neke. Dibe ku tu li pêrgî destek jêkirî bê. Dibe ku tu destê xwe ramûsî. Li xwe bipêçe bêhna tirsê û serê dengê xwe bi axa laşê xwe veşêre. Pêjna hêviya xwe winda neke. Dibe ku tu bi hebûna xwe şa bibî. Dibe ku tu ji şeva xwe hez bikî yan jî tu birevî. Li xwe bipêçe bêhna tirsê. Û serê pêsîrên xwe bi reqepolkan zuha bike, hinarên xweşiya xwe bi nav neke. Dibe ku tu xatir ji kesî nexwazî. Dibe ku tu careke din şaş bibî yan jî tu mest bibî.